Temaşevanê têjo hevalê berkeftî car dî bo hemiya silavu rêz. Ez birayê we Çiyacan Gündüz. Îro jî em ser malpera xwe hakkaritanıtım.com re bajayê xwe hemî aliya vedene nas kirin. Hevalê têjo temaşevanê berkeftî îro jî em li keskê bûn. Gelek bernamekê xweş li keskê nivîskarê sîtavê gelek bernamekê xweş li keskê pêşwazî kir bo xelkê Culemêrgê. Nivîskarê Savê jî mirovekî gelek bi qedr û qîmet, parlamenter, helbestvan, gelek mirovekî jêhatî bi qedr û qîmet. Mamê min yê Hemîd, Hemîd Geylanî îro li cem me ye. Mamê Hemîd bi rastî jiyana xwe ve bît, sohbeta xwe ve bît, rabûn û rûniştina xwe ve bît, em hemî rêzê bo digirin, em hemî xulamê tu ne, ez ser navê xwe şên we bêjim, em hemî rêzê bo digirin. Gelek mirovekî bi qedr û qîmet e, em hemî jiyana we re bi xwe me'enekî jê derê dixin. Ez hêdî hêdî guhdariya Mame Hemîd dikem, bo çi sohbeta û sohbetekê berkeftî ye, sohbeta û sohbetekê xweştir e ji beriya min. Bi hende em hêdî hêdî pirsê bikin. Mamosta Red çawa yî? Pir spas dikim, ez baş im. Başina gelerî ya tevhevî baş e. Başina kesayî Ne bes e. Ne bes e. Em hemî gelekî baş bûn, ez baş im. Gelek spas. Ştim berî niha jî gotê mamo em hez kem bo xwe bizanin erê hemî kesê Hemîd Geylanî dinasî ka Hemîd Geylanî kî ye ku jiyana xwe ku dikir û heta vê rojê ku hat. Belê ez hez kem vê dûmahiyê ve ka Hemîd Geylanî çawa ye rewşa û çawa ye jiyana û ku derbas bît ez hez kem guhdariya va va çenda ji te bikem mamo kerem ke. Yanî rewş mercê dinyayê taybetî jî kê rewş mercê Tirkiyê heta diborît bo Rojhelata Navîn û Kurdistanê. Yanî rewşek awarte de ye. Ê rewşê awarte de jiyana Mirov û mirovanetiyê, jiyana siyasetmendarî û pêvajoya siyasiyê de awarteyiyê de derbas dibe. Lê belê jiyana min ya kesatî jiyana we ye, jiyana her kesekê ye, ya gelî ye. Vê pirtûkê de sernivîsara we Birêz Ragıp Ragıp Zaraqoğlu ye. Ragıp Zaraqoğlu Hûn bixwînin, hûn ê fam bikin ku jiyana min ne jiyana Hemîd Geylanî ye, jiyana her kesekê ye, ya hemû siyasetmedara ye, ya hemû rewşenbîra ye, ya gelê Kurd e, tenê jî ne ya gelê Kurd e, ya gelê Tirk e, ya giştiya Tirkiyê ye. Yanî pir berfireyî nivîsiye. Pir berfireyî nivîsiye. Ez hez dikim pêşniyara min ku ew ê vê pirtûkê bixînît ewilê sergotina birêz Raqib Zarakoğlu bixînin. Wellahî mamo te gelek xweş got. Ez ê pisyara erdekî tiştek em dîqat heke tirkî bêjine bala xwe kêşime erdekî dî. Hêdî. Dê bila ez ê bala xwe kêşime erdekî dî. Mama heta vê rojê erê zanim parlamenter cara yekemîn Culemêrgê tu bûy. Heta vê rojê te gelek pirtûk nivîsîn ser Kurdî, ser çanda Kurdî bît. Ez hez kem tu bo me helbestvaniya xwe bît, pir nivîskariya xwe bît tu bo me bêjî. Heta vê rojê te çend kitap nivîsandin, heta vê rojê te behsê çi kitabê xwe behsê çi dikir. Ez hez kem vê çendê ji te gulê bibim, kerem ke. Pirtûka min ewa ya şeşemîn e. Mizgînî bo gelê me di du jê rê dane, yek tirkî yek kurdî, ew helbest in. Sê pirtûkêt min yê helbestiyê tene, yek tecrûbanî ye, yek lêkolînî ye, yek jî kê biyografî ye. Niha pirtûkê min tenê kurdî derketiye heya niha, helbest Jiyan dengê bêdengiyê ne. Ciwan dengê bêdengiyê ne. Ew pirtûk dîroka Tirkiyê de yekemîn car kutubxana Meclisa Tirkiyê de hatiye qeyd û qûytkirin. Ew rûmetî ye bo me. Lê ez dibêjim bo me rewşenbîra siyasetmedarê Kurd, û helbestvana ew ne bes e, ew ne bes e. Pêwîst e em hemû nivîsar helbestên xwe, pirtûkên xwe zimanê dayika xwe, zimanê zikmakî binivîsin. Vî warî de em gunehbar in. Yek gunehbar jî kê xwe rexna min e, lewra yek ez im. Pêwîst e em mala xwe de, karê xwe de, aboriya xwe de, Helbirîna xwe de kurmancî xeber biden, kurmancî kar bikin. Lê belê mixabin heya niha serdestiya zordestiya de hînekariya Kurdistanê perwerdiya kurdî hatiye qedexekirin. Lê belê dîsa hemberî wê zordestiyê de Dîsa me hewlê dixwe yê zimanê xwe jê dayne yê azadiya Kurdi yê aştiya aştiya dinyayê, aştiya Rojhelata Navîn, aştiya Tirkiyê, Kurd û Kurdistanê me hewlê dixwe dayne ser wê ramana xwe. Ez çar cara zîndanî bûme, niha jî ki şeş sal û heşt mang cezayê me heye. Ew ceza li dadgeha mehkema îstinafê de hate xirakirin lê berê carê dî carê dî cezaya giran dadgeha cezaya giran sawcî dîsa xaste xwe eynî ceza xastin. Dane paş, dane paş. Wextê ewilî ceza dayne min, he ez bawer im gelek televîzyona ge min gotibêj kirin. Min got qet tiştek nabe. Ez çar cara yê razî, carê dî jî dê razî bim. Min got qet hêrsa min bo wi dozger û dadgera jî nîne. Dadgera jî nîne. Lewra ewan ceza nedaba min, Erdogan dê ceza daba wan, an dê hakimiyê howêtiban, an jî kê dê sirgûn kiriban bo cihê dûr û dirêj. Ber wê çendê em ê hîr bîne, me gera cezayê dixware, siyasetmedarên me, wekîlên me, hevserokên partiya me, hevserokên bajarên belediya yê şaristaniye, Heme yê zîndanê de, vekîlên zîndanê de ber vê çendê zîndan ne tişteke hiqûqî ye, hemdemî ye, demokrasî ye. Zîndan, biryara zîndanê tirs û xofên wan e. Lewra, lewra Komara Tirkiyeyê hezar sal e ser bingeha Tirs xof hatiye mezarkirin. Belê. Kurda ditirsin, Elewiya ditirsin, jinê ditirsin, cewana dirsin, yê ku di jî ditirsin, xewna xwe de tirsê dibînin. Lê belê çi feydê tirsê nîne bo jiyana însanê. Lê belê bila tirsa wan, zulma wan zêde be. Da zewala xwe bibînin. Heya zulm zêdetir nebe zewal jî nahête meydanê. Ez çi diawêt xirab bo kesê nakim. Ha hûn îllah zulmê dibêjin bila zulma we zêde bê heya hûn zewala xwe dibînin. Ez bo bo AKP'ê jî kê ez çi Tiştek xirab nabêjim. Çi dua welê nakem. Çi eweke nakem. Süleyman Seyda, Süleyman, Süleyman, Süleyman Soylu. Soy. Süleyman Bey Soy. O Devlet Bahçeli. Bu zulmê têra wan hene li van zêdetir in. Li van zêdetir in. Hevce nîne mirov çi nifîna li wan biketin. Belê îca ez hêvîdar im, hêvîdar im dawiya zulmê hate berxwedana gelê Kurd ve ew e roj bi roj, dem bi dem, pêngav pêngav serbilind dibe. İnşallah mamosta. Mam gelek sohbet ve gelekî xweş e û berkeftî ez gelek spasdar im ser navê xwe. Belê ez hez dikim bes jiyana te ya xweser tirkî dibêjin özel em wî jî bi xwe bizanin. Belê rast erê Hemîd Geylanî ji me ye, ji Culemêrgî ye, ji mirovekê ji me ye, di nav me de derketiye belê em hez dikin jiyana û ew ê nedizanîn jî bo bajarê tî jî em guhdarîya çendê jî bikin. Em piçek hez dikin jiyana malbatê ji te gurê bibin. Tu kî zalê zewcî man, te çend zarok hene, tu niha kî kî ji bajarê jiyana dike, kerem bike. Navê pirtûkê çi ye? Hemîd Geylanî. Kürt siyasetinde yarım asır anku nîv qirnê salê. Nîv qirnê salê de me gelek rojêt xweş dîtine, me gelek rojêt. Zulm û zordestî jî dîtine. Jiyana min ya siyasetê 1968 ê de yanî 52 sala berine Rêxistina Devrimcî Doğul Kültür Ocağı digotin Enqere li wira dest pê kir. Piştî hingî hêj min lêre Colemêrgê mekteba navendî dixwend, lîsê min dixwend, Elî Qerexan, birêz Elî Qerexan rehmetî berendamê milletvekiliyê bû. Yeni Türkiye Partisi digotin. Ser Kurdiliyê hate hepsê de. Em hêj cewan, ewqat ne, eqrebût jî ne, hevalê min yê Erzirom Qereyaziyê hebû, gotû were em bişine ziyareta Elî Qerexan. Gotû carekê jî me berendamê mîletwekîliyê bû li wî jî hepis kirin. Wela em çûne hingî zîndan Qetremasiyê bû. Em çûne Qetremasiyê me evekê kargerî li wî hemû nîyasî der bû me vekirin em baxçe rûniştin semawer danan em ge Elî Qerexanê me sohbet kir. Elî Qerexanê li wê hate hilbijartin bû miletvekîlî. Siyaset li wira dest pê kir. Piştî Enqere rêxistinên dî ra filan. Paşê me xwendina sereke dest pê kir. Serî ewilê min mihendiziyê de xwend. Du sala min înşaat mihendiziyê xwend. Piştî hingî min ew mekteb berda ez çûme Fakulta Siyaset Bilgiler Fakültesê. Ev jî ke min sala duyê ez neqil bûme Hiqûq Fakültesê. Piştî hiqûq min xwendi ez hatime Colemêrgê 14 sala min parêzwarî kir. Hingî heta ez hate rehmetî Salih Sidqî diço Diyarbekirê DGM'ê û Siqî Yönetimê bû dawayê siyasî. Belê pişti 76ê ez hatiye lêre rehmetî Salih Sidqî tayîna jina wî noter bû. Çû nav şehîdê hingî hemû barê siyasî kete ser balê min. Neh sala Hemû dawayê siyasî ne ku Colemêrgê tenê, wallah Wanê, Mûşê, Bitlisê jî bû mutatin. Neh sala ez hatim çûm Diyarbekirê, hingî jî zordestî hebû, kuştinî hebû, rêgirtinî hebû, me gera cara telik û kemînêt giran me derbas kirin. Belê ew xilas bû ez çûme ez çûme Enqere. Hilbijarta 95ê ez bûme berendamê milletvekîliyê. Milletvekîliyê seda 56 me deng wergirtin lê belê em barajê derbas nebûn. Ber vê çendê em çûme Enqere. Serokê HDP'ê birêz rehmetî Murat Bozda gote min bira mezin Hemîd Geylanê tu li Colemêrgê hema ewqatî tinê têra berxwedana gelê Kurd nake. Pêwîst e tu ewqatiyê pêle bêye navendê siyaseta navendê HDP'ê Berpirsyarî be û got bila ez çûm bûme berpirsyarê li wê, bûme endamê meclisê, bûme serokê lêre, miletvekîlî, min got ho ho edî hinde ye. Wela kongre kirin em zîndan kirin. Em zîndanê derketin bi hilbijartî ez bûme sekreterê giştî. Sekretê giştî du genel başkanı, du serokê başkanı serokatiya sekreterê giştî ye. Carê dî em girtin, care duyê em zîndan kirin. Belê hêj wextê min dixan du car jî ez hatibûme zîndanê. Çar car ez zîndan bûm, çar caran. Paşê 2007 da em bûne berendamê milletvekîlî serbixwe partî nebû lojîkê careyê dî xeletî çêbûn. Yanî sê endam derêxistin berendam, ciyê wan cida cida bûn ew meseleyê dî ye. Ew rêxistina me hemî berxwedana me û Xwebarîna me û xwe rexnekirina me ye. Yanî ez guneha bo kesî nabêjim. Para min jî hebît ez para xwe ji xwe rexne dikim. Sê ber em heta çar ber endam bûn, yekê îstifa kir, sê ber endam em bûn. Bo me ciyê cida kirin, filan kes cihê ye, filan kes cihê ye. Cihê min cihê wesa hatibû danîn ku ez nehême hilbijart. Ez basî vê meselê jî nakim. Wela dûmayîkê hilbijar çêbû tenê ez derketim. Yanî pêwîstî bû ku sê milletvekîlî em derêxin. Çimkî piştre hingî çend cara em lêre bûne wek sê milletvekîlî me yê derêxistin. Ez tenê derketim. Tenê ez derketim hingî hejmara me jî kê kêm bû meclisê de. 22 bûn ez qedexiya siyasetê bûm ez beşdar partiyê nebûm. Wela siyaseta min pênc sal red bû piştengî ez bûme endamê partiyê em bûne 22. Hingî hem hejmar kêm bû hem jî parêzger kêm bûn. Heme wateyên görevên giran kete ser dilê min. Ez ser navê partiyê Komîsyona Qanûna Bingeh anayasam. Ser navê partiyê Qanûn Komîsyona Edaletê. Ser navê partiyê Îş Tüzük Meclis Îş Tüzükê. Sê komîsyon. Carekê jî min zêndû ez ê nivîsîme Komîsyona Tenduristiyê. Min gote hevala ez ne doktor im, ne hemşîre me, ne eve me, çi wan hingo ez lê re binivîsim. Gotin wellahî birêz Geylanî tu hemiya dê kare rê ve bibey. Belê belê vê demê em 20 bin belê xebatê me yê vê demê goreyê û şert û mercê tingî hinde zordestî nebûn. Miletwekîlî negirtibûn, serokbajar negirtibûn, berendam negirtibûn, hemû negirtibûn. Me xebatek zor kir. Min hagar bêyî min Emîn Sarî lêkolînekê arşîva meclisê kire. Wa wa miletwekîliyê li hev dibêjin wellahî xebatê te hindî 20 miletwekîliyê me yê nokere. Belê em mecbûr bûn çünkü em tenê bûn. Belê ew dem jî xilas bû niha jî kê pirtûkan nivîsim, helbestan nivîsim, pirtûkê helbestan nivîsim. Çime gotibêja, çime welatê pirtûkê de nivîsiye çend welatê Ewropa hene Emirke daxil hemî ciyasenê wê partiyê ez ê çêkirime, konferansa, gotibêjin televîzyona, ez bo te bêjim panela, yanî ewqatî tiştek tiştek fayde bû bo me. Hem ciya ez rê dikirim pir sipas ez memnûn im lê belê ew ne henira me ye wella henira we ye henira Colemêrgê ye henira gelê Kurd e ewan ez dame xandin ewan ez kirime parêzger ewan ez kirime vekîl milet parlamenter be wê hindê ez miletdar şikurdar im bo hemû gelê xwe Taybetî jî kê bo gelê hevkariyê bo we hemiya. Spasiya we dikem bo gotibêja we jî kê. Gelek spas mame. Bi rastî mame Hemîd gelek bernamekê gotibêjekê xweş me gel te kir. Ez gelek spasdar im ji bo te jî. Ser navê gelê Culemêrgê jî te gelek şolet xweş kirin vê parlamenteriya te bît. Te gelek meclis rêsizî ji bo me gotin. Ew çend bît gelek erdêt xweş bûn, gelek salêt xweş bûn tu bo me dibêjîn. Em gihiştine dûmahiyê. Ser navê xwe ez hemû gava rêzê bo te digirim, ser malpera me bît, ser basinê bît, em hemû gava rêzê bo digirin. Ez jî spasiya we dikim. Her wekî min gotibêja kurtiya kurmancî gote, kêmasî û xeletî yêt min in, berxwedanî û ciwanî jî yêt me ne. Biborin Ez piçe wastiyam. Vanê, Vanê Şemzîna sibehî Colemêrgê ber vê çendê nexa ez gotebêjit xweştir dikim. Sayın Vekilim ez gelek spas dirim ji bo te jî gelek bernamekî gotebêje xweş boyî. Hevalê te û temaşevanên berkeftî bi rastî îro jî em li Keskê bûn nivîskarêt Sîtavêl îro li vêrê bûn bernamek gelek xweş pêşvazikên bo xelkê Culemêrgê. Gelek pirtûkêt xweş înane vêrê bo xelkê Culemêrgê. Xelkê Culemêrgê jî gelek pirtûkêt xweş helgirtin û bi xwandina we kir. Bi rastî em. hêdî hêdî gihane dawiya bernameyê. Ez ê bernameyê de xwaza xwe jî xwazim. Belê mamê Hemîd. Kerem ke. Ev xortê te. Ez te pîroz dikim. Xortek wiha zanan, zimanê kurdî, program, ez tiştê programê tê dî jî temaşe dikim, ez we pîroz dikim. Ez xulamê te me xala. Ez xulamê te me hemî gavan. Tu gele bijî, gele bijî. Ez xulamê te me. Ez hez kem ser navê Hakkari tanitimêm, ser navê malpera me em îmzayekê ji te pelgirin ez daxwaza xwe jê bixwazim. Hevalê têja û temaşevanên berkeftî bi rastî ji berî niha jî gotî gelek bernamekî xweş û keyfxweş îro em li keskê me kir. Mirovekî gelek qedr û qîmet hemî. Ji bo kê? Hakkari tanitim. Hakkari tan. E. Îro mamê Hemîd Geylanî mirov birêz Hemîd Geylanî îro li cem me bû. Bi rastî ez we bawer im gotûbêjekî gelek xweş û sohbetekî gelek berkeftî min pêşwazî temaşevanê xwe kirin. Ber hindê ez gelek spasdar im ji bo hewayê ji hewa heta vê deqeyê em temaşe kirin. Ez dibêjim heta bernamekî dimîne xêrxweşiyê de dem baş. Wey zor spas xalim. Ez Spasdarim ji bo te jî ez dest dirêj Pir spas. Gelek.